Law dema ku mastan em ê cilayekî ji bavêjnê de wallah wê biberiqê. Yaw keko can ji xwe ez dibêjim ev karek pir xweş e wellehî. Law em ê bibin karderê xwe. Yanê heke em zaningehê qezenc nekin jî pirsgirêk nîne. Em wê vî karî ku pirê ji banqê jî bikişin demeke nêz xwe amortî kê. Belê keko can rojê hezar lîre hezar lîre pereyek pir baş e lo. Oho we pêra pêra xwe berda. Hevalno dema dîtina xeyalan nîne ha. Ya Yetkîn, law şuxulekî pir bikar e. Law binere. Me bi vîya bi dest pê kir û hew didît em bûne xwedî dikan. Dûre dikanek din, dikanek din jî û dikanek din jî. Dûra we didîye me zincîrê dikana vekiriye. Li vir, li vir, li wir, li wir. Tu dibê çi Yetkîn he? Tu dibê çi? Fişar neke. Hûn hê nizan dehvêkan bişkenin îca kufta bifiroşin. Bi Xwedê karê we zehmet e. De here Yetkîn lo. Me xwest ku em bikevin nav xeyalên xweş, te baskê me şikand lo. Bi bore Caner, lê ez baskê we naşkênim. Ez rê li ber bobaletê digirim. Vî tiştê ku hûn dikin, weka ku meriv miyê bavêje ber gurê. Lê ku bigire? Nagire. Lê ku bigire? Nagire. Lê ku bigire? Nagire! Law, de ka bifikire. Carekê bifikirin. Ya binere, ji xwe demeke dirêj e qemya ji xwe re kar digere. Belkî ev fikirê wî jî were. Em dixwazin yek aborî jî bimeşê. Ev mijar li vir hate girtin Şahjan, tamam? Of. Baş e, wê dem em biçin keko. Ji xwe ezmûna dersa mamoste Metîne heye. Binêre, niha me kufte send, li cem wî jî girar. Bifikire. Nabe. Bifikire. Nabe. Ya deqîqe ye. Wala ya ya wala em bifikirin la dew jî dew jî gelekî xweş jê dibe. Uff. Çi bû ji danezanên kar tiştek derneket gelo? Na wele derneket Ayşegula min. Hema bêje ez her roj diçim lê karê goreyê min tune ye. Ê rêyek din tune ye Seyfî? Wele rêyek din ew e ku ez biçim tamîrxana bavê xwe bişuxilim. Ez tê kevim wir e nikarim derkevim. Ji min re cihekî ku ez ders bixebitim û him jî pere ez qezen bikim pêwîst e. Seyfî şuxula li cem yekî din zehmet e. Ez çi bikim Ayşegula min çareyeke min ê din heye. Ez nikarim bibim karderê şolê xwe. Temam em azmûnê bifikirin tu ders xebitî. Elbet Ayşegula min, piştî skandala YGS'ê Xwedê biparêze ha ho! Eman eman! Ez baş xebitîm. Na, Xwedê ez xwe ranizam. Pir û pir xebitîm. Law tu çi dikî? Ev çi ye law? Te wisa çîmê xwe ji hev vekiriye. Çi yî law? Rastî jî tu çi dikî ölçüsüz? Yo bira can, ez mezin difikirim, min sîstemê dît. Sîstema çi? Binêrin. Min girt çi bû? Pantorê ku em dizanin. Min vekir, niha çi bû? Qadek spî, qada qopyayê. Ne seyir jê re heye ne keramet, lezgînî marîfet e. Law, ew tiştê ku te kir nayê bîra şeytan jî. Estağfurullah, pir bi ewle ye. Nayê ber çav. Ne pêwîst e ku kaxiz maxiz dem derbas bikin. Heke mamoste bizire, vî birayê we wê çîma xwe veke hemû formîl yek yek li ber çava be. We fêm kir ne wisa? Formîla min e. Ro hay ji xwe hebe neyê girtin. Mamoste Metîn weke cinayê. Law ez pisporê vî karî me. Haydi hûn li dersa xwe binêrin hadê. Şşt! Ya! Hadi hadi. Rûne. Keko, bi xwe dest ketim kelecanê. Ezmûn dest pê dike yaw. Tu dibe qey pirs bi ser min de tên yaw. Keko hê azmûn dest pê nekiriye. Ya Yetkin, biro ka vê pirtûkê bigire lo. Pispor dibêjin ku di dema dawiyê de feyda şixul tune ye. Ez ji te re dibêjim Yetkin ya, tiştek serê te de namîne. Dewir de here lo. Vana tev fikrên tewş in. Him de heke tiştek wisa hebîya kamyon di hemû dersan de wê têk biçiya. Oo. Yetkin? Hinek şerm nebû gelo? Ii. Yanî kamyon. Armanca min ne ev bû, ewk. Ayî xwe da moz bi zimanê min ve de ewx. Vana dîsa tişta tevlî hev dikin lê nizanim çi ye. De bila ser xêrê bê. Rifat, ji zava Kenan xeberek heye? Wellehî jî hê şokê ji ser xwe neavêtine porxeleka min. Bi Xwedê dema ku ez jî pê hesiyam min got qey bi Elîf tiştek bû. Kêfa te hat dema ku te bîst ku bavê wî bû. Çi eleqa wê heye Rifat dîsa tewşo mewşo diaxivî? Kêfa min hat ku ne Elîf e lê ji bo bavê wê jî ez jî berketim. Nizanim çi kirin gelo meytê bavê wê hildan? Ha, duh hildane porxeleka min. Zava em jî îro vedigere Îstenbolê. Elîf çawa ye gelo? Niha perîşan bûye keçik. Walla zava qet behs nekir porxeleka min. Lê mirinekî di carekî de zehmet e. Ji krîza dil miriye ne? Krîza dil, teqdîra Xwedê, senedê îlahî. Em ê tev di vê rêyê de biçin. Rifat temam hiş be lo. Ji bo Xwedê hiş be Rifat bi Xwedê nava min werimî ji vê mijara mirinê. Temam. Min ê behsa tabûtê jî bikira lê dev jê berde ka em biçin. Tövbe ya Rebbi ya Estağfurullah. Hevalno, her pirsek 20 puan e. Ezmûn dest pê kir. Bêje Yetkin. Mamoste em dikarin pirsek ku em dixwazin jê dest pê bikin? Pirseke pir baş e Yetkin. Lê ji damezrandina Wezaretê Perwerdeyê û vir de bersiva vê pirsê heman e. Dest pê bike. Oxlo, ez ê ji vê dersê jî derbas bibim lo, her bijî aqilê min, her bijî. Yaw Xweda, yaw mamoste Metîn heke bi awayekî 180 derece bizivir wê pir baş bibe. Aha te vî alî gelo fêm kir? Na lo, wê ji ku fêm bike? Min pantorê xwe carek girt. Mamoste ji kerema xwe biçe. Ji bo Xwedê biçe mamoste. Here yaw. Naçe yaw. Rêya bersivandina te rast bû. Tu çima sekinî? Yok mamoste, hûn wisa di carek te li ber serê min sekirî min wisa hinek şerm kir. Te şerm kir? Belê, min şerm kir. De baş e. Şşş! Ka li vir binerin. E binê. Seyf li paş xwe binêre. Mêrik di warê qopeyê de hengam derbas kiriye law. Omer, ka tabletê derxe. Em vê demê qeyd bikin. Ez dixwazim vê dem bila bê qeydkirin. Law, dûra tiştek neyê serê me, saykopat. Law wê çi berî serê me? Em ê li înternetê bar bikin û hinekî kêf bikin. Derxe derxe bira mamoste nebîne. Dayê zû zû zû. Keko can, di vê rewşê de jî li kêşa ku ez dikim binêre. Bi Xwedê huneriya derhênerek bi min re heye. Şşşt! De here lo, te tabletek girt bi serê me bûyî derhênera. Li wir çi diqewime? Di çîmê te de çi heye ka ez binêrim. Mamoste qet ka wê çi hebe? Bi ser de jî derawa dikî. Derkeve derve. Mamoste tiştek tune ye. Derkeve! Ka bizivire. Alî din. Veke çimî xwe. Mamoste li vir venekim û qîz hene. Hakan, min dîn neke ev veke. Ka ji te re çi bêjim he? Çi bêjim ji te re? Derkeve textê, were vir. Derkeve! Derbasî vir be. Ser xêrê be, we pîroz dikim. Spas malê ava be mamoste. Dewel em ketin rêyek wisa înşallah bi xêr be. Bi Xwedê we biryarek pir rast daye. Ji xwe xuya bû wê wisa bibe. Zor spas ez benê aqûbet li serê we be. Ê dawet kengî ye? Ê welle em di demek nêze difikirin lê li Nîşantaşi bûtîkek heye ez bêjim bûkaniya xwe li wir bidim dirûtinê. Ê dûr gustîl û mehr fîlan yanî wisa bi lez û bez hinek tiştan wê bibe. Ay çi bû Osman qey qirika te ziha bû? Na ez benê qirika min ziwa nebû. Mamoste Belgîn ez dibêjim ku em pir xwe bernedine. Malûma we ev zewaca we ya duyemîn e. Carek we bûkanî li xwe kiriye. Ê temenê we jî li holê ye. Yanî dêrva bûkaniyê de wisa cilek xweş tu li xwe bikî bêhtir baş nabe ha? Suna, ez ne mafdar im. Li min biner Osman. Yan ecele te hatiye yan jî tu nizanî biaxivî. Ya Rabbî ka min çi got ya min xwest ez mijarê kurte bir bikim. Ayatê. Yekemîn ez hê ciwan im. Duyemîn belê belê dibe ku ez zewîca min ê duyemîn be lê ne pewîst e ku tê li viya rûyê min bixî. Sêyemîn ku Yê herî ginîk ew e. Çima tu hê ji min re dibêjî mamoste mêrik he? He, ji ber ku tim ez dibêjim mamoste loma. Yanî devê min elimî ye mamoste. Osman, wê ew bûkanî bê stendin. Osman. Helbet wê bê stendin. Wele tiştên wisa dibe. Xuyaye wê bê stendin. Ev niha bû Hakan. Ev rewş li te hat he? Tu mafdarî mamoste nebû. Min biborin. Yanê tu lêborîna xwe bixwazî ez ê wê dîmenê ji bîr bikim Hakan he? Mamoste ji xwe me teva wan çima dît? Em ê vê tramvayê çawa derbas bikin nexuya ye. Vala neaxive. Ez ê te nedim dîsplîn Hakan. Lê ez ê sifir bidim te. Mamoste wisa nekin. Ez mecbûr im. Tu bi keda xwe azmûnê derbas nabî. Ev rewş hem ji min re hem jî ji keda hevalên te yên xebitîn re bêhurmetî ye. Mamoste ez poşman im. Ev sala min a dawî ye. Yanî ez ketim stresê min got belkî ez sinifê de bimînim. Ev bafik nîne kurê min. Divê tu bixebitî. Heger tu nexebitî ji min yan jî ji hevalê xwe divê tu bipirsî. Mamoste beredayê bilî nebe. Serê hevalê min hinekî hişk e. Mamoste hûn bibêjin çi jî ew fêm nake. Heke hûn li ser wî bidin wê dengê tintin jê were. Wê dengê tintinê were he. Hûn her du pir biaqil in ne? Tu dibê qey kêmasiyê we jê heye. Hevalê we li wir kopya dikişîne we jî rakiriye kamerayê hûn dikişînin. Hûn di min qey min nedît. Tarzê van ew se mamoste. Aqilê wan ji wan tiştan re dixebite. Temam bes e. Ömer, wî bîne vir. Çi? Tablet! Helbet. Dema derketinê tu yê bistînî. Vegere cihê xwe. Azmûn didome. Tu jî derkeve derve. Mamoste. Hadê! Devam bikin hadê. Wekî alîkarê te Min xwest ku haya te ji vê rewşê hebe. Bi rastî jî pez. Yanî pez wana tam ji serê xwe derketine. Pez ya. Qaşo van tabletan ji bo xebata dersê hat dayîn. Ji bo ku bi kêrê tiştek were te li wan şeytanan dîtiye. Tu rast dibêjî mamoste. Ez jî ketim dafika wan. Çend roj berê min Poyraz rakir azmûna devikî, wî jî kişandine, tev weşandine jî. Tu sûcek we tune ye mamoste, negrin ser xwe. Her tişt di binê serê wan pênc kesan derdikeve. Niha em ê çi bikin Müdür Beg? Ev kar jî moda bû ha. Yanî bi dizî kêşan dikin û li înternetê bar dikin. Dûra jî gelek mirov li vana temaşe dikin û qalqalê dikin. Mamoste divê em ji bo vêya tiştek bikin. Ji nuha pê ve li sinifa telefon û tablet qedexe ye. Tamam mamoste. Bila di çend tewan de bimîne. Heke berwajiyek çêbû berhev bikin û dawiyê dersê bidin wan. Tamam müdür beg. A mamoste Zerha. Ji kerema xwe di dersan de behsa encamên neyînî bikin ez ê kêfxweş bibim. Ser çava mamoste. Heke pêwîst be, em ê li dibistanê destûra bikaranîna înternet, bilgisayar û telefonê kêm bikin. A hevalno. Ji ber ku bavê mamoste Elîf mir, Wê çend roja neyê dibistanê ji ber wê yekê min bernameyek nû çêkir. Ez ê wê agahdar bikim. Spas dikim. Ha mamoste Zehra. Piştî dersê Caner û çeteyê wî dikarin bişînin cem min. Helbet bi dil û can mamoste. Te çi kir law bêeyar? Law qas me te hişyar kir. Mamoste wekî weke cinan e. Rihê me tune ye ku bê guhdarkirin. Law min xwe ji bîr kiribû û xweşik xweşik dinivîsand. Tev ji rûyê wan beredaye ku ez hatim girtin. Bila hene li destê xwe xin. Allah Allah, Allah Allah. Tu dibê qey me ew destan li ser çîmê xwe dinivîsandiye. Kuruk heta yirtmajê jî fikiriye keko can. Wellehî helal be jê re. Yaw keko can, yê ku qopya kişandiye way li wir e. Yê sojar dise min. Heke tu weke însana bixebitiye û tu biketey ezmûnê wisa nedibû. Yê ku bi xwe dikeve nagirî. Tamam, Hakan sûcdar e. Lê tiştê ku hûn jêr dikin ne şerm e hevalno. Him Caner axaftine bi avayî qet bi te nakeve. Ka me çi kir diro? Ew peyv avêtin me ji bersiva xwe da. Nede, bersiv nede, pêwist e ku bersiv bidî. Êdî ji van şerê û ez pir bêhteng dibim welle. Roj baş hevalno. Metin, Xêr e, pirsgirêkek heye? Na, na, mijarên bêtam. Dûr ez ê bêjim. Ecêb! Hemû mijarên bêtam îro civiyane, xêr e gelo? Çima çi bû? Bi belgên mamo bi belgên re bi belgên re canê re li ser hin mijaran nexweş em hinekî gengeşiyek kirin ne giring e. Bi hestên jinek ciwan wek zîzoka lîstik ne girîng e, ha? Ez benê zîzok mîzokan hûn ji ku derê derdixin ya û mijar Na hat na kirin. na ji kerema xwe min fêm kir her tiştî. Pêdiviya lîstika peyva tune ye. Mamoste de kapsel yanî duh yek îro didu. Belê Metîn mafdar e me hê biryara we ya zewacê pîroz nekir. Bi rastî jî welle me pîroz nekir. Îşev werin mala min û em her çar ji xwe re xweşik bixwin û ji xwe re hinek biaxivim. Bi vî awayî em ê girgîniya jî ji bîr bikin. Wele ez nizanim. Osman zane. Helbet kesê ku destê aştiyê dirêjî min bike ez vala navegerînim. Ya. We behsa xeydandinê meydandinê kir. Di navbera min û Metîn de jî hinek tişt çêbûn. Niha rewş wisa be, heman mal serşo ew bê. Mamoste serşoya çi, bêhna çi, tu hê li wê derê ya? Osman. Tu êvarî werî. Ez ê werim. Bi Xwedê hefsar daye destê mamoste Belgîn. Mamoste Belgîn wa Belê zarokno. Piştî ew xaxiya ku we çend roj berê di dersa min de kir, min tiştê ku îro jî qewimî bihîst. Ji bo ku hûn bi şermendiya hevalên xwe şa bibin we ev dîmenên qeyd kiriye. Ew ne bes e we ew qeydê li ser înternetê weşandiye. Zava, teqdîra Xwedê senedî îlahî. Bila serê we sax be zava. Elîf keçek bi hêz e wê derbas bike ne wisa? Spas zarokno. Ew ê derbas bike, ew bike. Lê belê helbet zor e. Her çiqas ez û bavê wê ji nêz me hev nas nekiribe jî mirov li ber dikeve. Min pir bêriya te kir bavo. Min jî bêriya te kiriye kurê min. Te çi kir? Eta Elîf çima nehat? Ew ê Eta Elîf di demek dîsa li Îzmîrê bimîne. Kar û barê wê hene berxê min ne wisa? Wê kengî were? Wê dibistan û dersên wê çawa bibe? Yusuf Yusuf, tu jî ji me re bûyî wezîrê perwerdehiyê ya. Yusuf, kurê min. Rifat, ka tê çerçoveya jor temîr bikira çi bû? Çerçova çi? Çerçova wêne. Oo, Hadi, erê, erê, were. çerçeve. Eta Elîf. Êdî tu jî di temenek famdar de yî. Bavê Eta te Elîf êdî ne di nav me de ye. Yanî mir? Mixabin. Niha Eta Elîf pir li ber ketiye. Belê gelek xemgîn bû. Em tev de xemgîn bûn. Lê tu vê rewşê xwe aciz neke temam? Tu nemre baba. Tamam soz. Law tu van tiştan ji ku derê tînî bîra xwe? Em qet ji hev veneqetin baba. Tim bi hev re bin. Tamam. Soz. Ma qet ez te berdidim kurê min. Yüksel, tu dereng mayî ez tirsiyam min got belkî tu neyî. Qet nepirse lo, midur beg karek da min. A karê çi gidî? Ji Caner wan tîma bandoyê ava kir û min jî da ser serê wan, bi Xwedê mîna henekê. Ê de ka em derbasî xwarinê bibin. Salata karoka. Egler mirîska hişandî eyb e mirov pesnê xwe bide lê teva min bi destê xwe çêkir yanî pir xweş hatiye. Ez benî girar, kifte û bacanê şewtan jî berhemê min in. Hêvî dikim ku hûn biecibînin. Oo, we Îmam Bayıldı çêkiriye mamoste. Wele yê ku we bistîne wê pir bijî. Allah Allah. Mamoste Yüksel, salata karoka jî naxwî? Zor spas dikim mamoste, ez ê li tama kiftayan binêrim. Dibêjî. Belgîn mirîşka heşandî? Ez ji mirêşka heşandî hez nakim. Ew çi ye wisa bê tehm? Çavê min di Îmam Bayıldî de ye. Mamoste Yüksel, artîşok jî naxwazin. Ez ê girar bigirim, wê bi kifteyan re besî min bi. Ê belgên rake artîşok jî. Ez ji artîşok hez nakim. Metin vê artîşokê jî bixwe ya yan wê bimîne. Ya dimîne bila bimîne ji min re çi ye ez ji artîşokê hez nakim. Ez ji goşt hez dikim tu zanî. Hûn mirovên çawan in yaho? Çima çi bû Osman? Bi serdahê dipirsî. Min ew qas ked da û xwarin çêkir. Lê kes ji wê loqmeyek jî xwarina min naxwe yaw. Hew hûn xwarinên metîn dixwin. Tu ji mîna Brutus tu kêrê li pişta min dixî. Ez yek deqeyekê din jî li ser vê sifrê namînim. Tamam bise binere waz dixwim. Tamam. Binere. Aa, mm, pir xweş im. Ez ê jî ji vêya bixwim. Pir xweş bûye welle. Ha, vaya digirim. Hûn zarokan dixapînin ha? Xêr e hûn diçin ku derê? Na. Erê em diçin dîtina bavê zava. Bavê çi? Yanî wisa zavayê min li qeraxê cihek nû vebûye bi navê cihê bavo heval jî pir meraq kirin hevalê kafeyê me jî got em derkevin meşê bi çûndinê yan jî di hatinê de em ê serî li wir bidin. Di vê saetê de derketina meşê serî lê dana cihê bavo. Ê de baş e. Hadê şev baş. Şev baş zava. Şev baş zava. Te devê xwe negirt ha. Tu wisa li min didî lê ez ê vana ji Mehdi Baba re bêjim ha. Hadê bimeş ji rûyê te destmêja min jî şikiya. Hadê. Biracan ev çi toz e? Paqijke paqijke naqede. Herê welleh ev çi yeke kocan yaw? Vane tev eser entîqe ne ha. Bi ser de jî defa teqandî dan me. Halla halla, îja divê ji wê dengê başê derkeve. Eh! Law vana paqij bikin wê dengekî baştir derkeve. Bi rastî? Ez tiştek bêjim, mudir vê ca bi vî cezayî tam li ortê xist. Heyra me ceza meza stan lê tewş heqa ji ber çavê min naçe welleh lo. Law ew çi kopya kişandineke elewteş bû. Kopyayê li ser çimê xwe yê mû nivîsandibû. Tu li vî karî binêre. Law mîna zilama ser sireyê binivîse. Hadê hevalno em vana biceribînin. Ka vê çawa bixebite. Heydê. De baş e. Hadi. Heydê. Dawî, du, sê, çar. Metîn qene be min çay baniye. Yeka wisa dibe Yüksel can. Hûn mêvan in. Mamoste Osman bes e ku te min rûzê xwe kir, me ji xwarinê te jî xwar lo, tu nabînî? Ha me xwar, hema bêje bi darê zorê we xwar. Ya mamoste de binêr em her çar li vir civiyane û bi hev re demekî xweş derbas bikin. Dev ji vê xeyda xwe berde. Osman, Metîn rast dibêje ev çi halê te ye? Hayde were ser hişê xwe. Temam, ji bo xatirê vê şevê. Lê ez vêya ji bîr nakim. Hem surprîzek min heye. Wî, surprîza çi? Piştî ku em her çar li cem hev in em ê lîstikekî bileyzin. Aa, lîstika çi? Tabû. Tabû? Ew çi ye? Ez zanim. Qert hene, em ê bibin tîm, wê hinek bêje hebin li ser qerta. Bi alîkariya çend peyvên serben em ê wan bêjeya bidin vegotin. Pir baş e. Tîm dibin. Ew ê tîm çawa bibin? Wê çawa bibe? Ez û Yüksel tu Belgîn. Tamam, dibe, tamam. Tamam, haydi em dest pê bikin. Dayê qeşmer heye. Bi germahiyê re derya û oqyanûs pir zêde dikele û dinya jî dibe bîkam. Ev jî sedema baranbarînê ye. Poyraz tu li min guhdar dikî? Belê guhdar im. Tamam, herî dawî min çi got? Ya bibore, mêjî em çû cihekî din. Tamam soz wê dubare nebe. Herî dawî te got çi? Tamam, lê bira hêşê te bira li vir be. Tamam. Anha bi germahiyê re derya û okyanûs pir zêde dikele û dinya jî dibe bîkam. Ev jî dibe sedema baranbariniyê. Qet fedî nakin û dikenin jî. Kabise, haydê! Ya Allah! Bize! Keko jin tu temboyê wenda dikî? Ya porxeleka min, ez pir bi vî çîroka Muhtî Baba ne bawer im. Dîsa jî ser xêrê be. Şşş, tu çawa diaxivî kekê Rifat? Niha wê min bibihîze bi xeyde welleh wisa nebêje. Keçik rast dibêje. Devê xwe bigire, Xwedê biparêze wê xenimê dev û dirayên te bibe ha. Ya temam porxeleka min, ji xwe ez pir bi stres im. De haydê em bixwînin, pif bikin, potikê girêdin û biçin. Bi Xwedê ez ditirsim ha. Wî edî bi xwe de ez ji tirsiyam gelo mixtê baba nexeyde ku em vê şevê hatin cem wî. Hayde hema em bêjin amin û em biçin. Tev ji rûyê te te daye ku em vê nîva şevê hatin vir. Hella hella. Ez ji bo sebiyê xwe heta serê sibê dixebitim. Te gotinê çawa dikî? Helal be ji te re porxeleka min ya. Tamam tamam hadi hadi. Ê di pêşî de tu biçî porxeleka min. Hiçik ka berde. Tövbe ya Rabbî. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ningê rastê bikevin hundir. Bismillah. Ay bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Rifat. Mixtê babayê rêzdar. Em di vê saetê de hatin. Me bibore. Malumê xwe tê ye kar û bar. Loma em di vê saetê de hatin. Wê vana potik girê bidin, em ê dua bikin û dû re jî biçin. Tu qet xwe eciz neke û kêfa xwe xerab neke, temam? Hasbise! Ya Allah! Hey! Ay! Bize! Bize! Ew çi bû, ew çi bû? Ma wê çi be ji serê sibê de çend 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 diaxivî te mêrik aciz kir. Tî mirov nebêje mêrik, nû. De tamam te fêm kir. Min ji we re got, me mextûba bi aciz kir. Haydê em bêjin a min û em biçin. Em ê çi bikin niha? Em ê çi bikin? Çi bikin koça no? Dîsa çi bû kuro ya çi bû? Keko, dengê ku ji derve tê hûn nabîsin ya? Oha! Bi te re jî çi guh heye yaw? Law te di nava vê qelebalixê dengê ku ji derve hate bîst. Wallah tu sayî xwe yê rast î. Keko can, li baxçe hinek kes hene, dibe ku diz bin. Çawa yanî? Çawa? Kam bi Em herin lan, em herin. Ev çi ye yaw? Bize kis biz. Çi bû? Ev kî ne kuro ev çi ne? Derve yekê ye. Ne diz ne kuro. Kuro ne dîsa porê ez yaw bin. Ev kuro dîsa ne li dû tiştekî be law. Armanc, dibe ku heyfê ji me bistînin. Em pacê vekin. Ê em venekin no? Hmm, ez zanim ku ez ê çi vana bikim. Werin bi min re. Wê ca hûn ê bibînin law. Hûr xeleka min. Xuya ye ku bi sekina me Mixtî Baba pir kêfxweş nebûye. Em ê bi lez û lez di dua xwe biqedînin û biçin. Ez pir ditirsim hûr xeleka min yaw. Tamam no tamam üf. Hewa cemidî yan. Nexwe Mixtî Baba ber min ve piftike yaw. Edayê! Etê, ez dicemidim walla. Haydi em biçin. Keko, haydi, haydi. Welle sucê min e ku ez bi we re diçim ciya ha. Roj baş babo, roj baş. Vaka vaka vaka. Oy. Yadê! Belê dest pê kir. Mamoste Dest pê bike, dest pê bike, hadê hadê. Qertan Dest pê bike, dest pê bike. Wele Osman rast bêje mamoste em li vir berevan in. Tamam vayê dibêjim. Yüksel. Ew tiştê di navbera me de heye. Mamoste Osman? Na na ne wisa. Tê bifikire. Mamoste Belgîn? Wê çima wê pirsin Yüksel ya? Tamam Metîn. Çima dikevî kelecanê bi awayek din bêje? Ev hêstek e. Tiştek din. Hêst. Belê. Rêz. Na, bêtir tir ew tiştê ku di nava min û te de hebûye, hevdîtina yekemîn. Xelas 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 xelas. Evîn bû Yüksel, evîn. Bi dîtina min a yekemîn dilê te ket min. Em yê paş biaxivin. Ha em dawiyê biaxivin, niha dora me ye. Bise dibêjim. Ew 12 hebin. 12 zilamên dew. Na na ne. 12 hewarî. Na ne we. Rojbûna min kîjan meh e? He bêje. 12 mîn. Çi? Meh. Belê meha bêjmêre. Tîr meh sibat. Na na ne we binere. Binere guhdar bike. Stranek heye. Bende min bi vastêm. Bende min bi vastêm. Alpay digot. Alpay psikopat. Mamoste tu çi dibêjî? Xelas. Mamoste çi xelas? Ez li vir di derdê canê xwe de me ya. Dema ku ekir xweş bû. Ez benê mêrê wê yê kevn Alpay tune bû. Mamoste tu çi dibêjî? Ez meha îlonê ve dibêjim. De ji vana verdin ez benê. Ez li benda te me filan. Yan tu û Alpay hê jî bi dizî hev û dû dibînin e. Osman. Ew Alpayê stranbêj ku strana di îlonê de were dibêje. Yan hûn ê di îlonê de hev bibînin. Pes ji te re. Ya rast em jî rabin wê pir baş be ne? Him dibên ku mêvandariyek in baştir e ne wisa? Tu rast dibêjî rast e. Ê mamoste Belgîn? Em rabin mamoste. Zor spas. Te pir alîkariya min kir. Ez barim ku ez ê di ezmûnê de derbas bim. Ez zanim ku tê notek baş bistîne. Lê dîsa ji dersên ku em îroj xebitîn dubare bike. Tamam ez ê dubare bikim. Te deynim malê? Spas ez ê li erebak siwar bibim û biçim. Haydi bi xatirê te. Tu yê bibînî Dûrû xanim, wisa nabe ku ji her kesî re ken û hesta dişînî, hema nêzîn her kes dibî. Law we çi kir yaw? Kekê Rifat me çi zanibû ku hûn in? Ya ji derve deng hat, me jî got qey Poyraz hevalê wî ne. Temam lê mirov dinêre hella hella em qet dişibin Poyraz? Bawerim herî zêde we Pakîze şiband ka binêre keçik şil bûye. Yaw etê anha we wê bi çîroka Mixtî Babayê li baxçê me bawer kir he? Belê. Yaw ji bo ku em kirêjiyê ku hatibûn malê em bitirsînin me ew tişt kir yaw. Wisa be me lîstika xwe baş lîstiye. Min ji we re got ne wisa birayê min di ruhê min de lîstikvanî heye. Hûn lîstîne, lîstine. Orxelaka min, ji rûyê te de ez ketim ser zimanê van zarokan. Îca Mixtî Baba, Pakîze, ev karê Mixtî Baba tev te xist serê anî ra. He, niha ji sûcê min e. Wî, tamam ya, bes êdî we serê min werimand. Em çi bikin sexte sexte. Em ê rast bibînin û biçin wir helala. Ay ziravê min qetiya. Roj baş. Roj baş mamoste. Roj baş mamoste. Roj baş zarokno. Roj baş mamoste. Roj baş mamoste. Mamoste hege we taştê nexwaribe min simît kirîbû. Em bi hev re kêfa çay û simîtê bikin. Te baş fikiriye mamoste. Fermo. Mamoste Zehra zor spas ji bo simîda. Rica dikim, noşîcan be. Mamoste nava te û Bahadir çawa ye? Feyda ew xelata ku te stand çêbû ji nêzikbûna we re. Bû mamoste. Feyde kîw bû? Lê kurê min Bahadir. Bi min re ciyê tekliyek hestî deyne. Feydeyek din difikre. Çawa mamoste? Mamoste ez bawer im Bahadir dixwaze min bi kar bîne. Çawa? Çawa yanî? Bawer im aliyê aboriyê yanî ne wek bavê xwe. Qey dixwaze kemasiya min bi kar bîne û feyde bibîne. Tiştek pir nexweş e. Tu difikirî çi bikî mamoste? Ez ê destûrê bidim mamoste. Ez ê destûrê bidim ku kurê min bi min kar bîne. Heke ew reş min û kurê min nêzîkî hev bike, ez dengê xwe dernaxim. Bila wisa bibe. Galibê erdê we hat. Ha, min jî got qey vana çima penîr dixwazin. Galip. Simîd jî pir xweş bêhn didin mamoste. Kawana bide, haydi. Daxwazek we ya din heye mamoste? Tu dikarî derkevî Galip. Fermo mamoste. Çawa yanî? Ez dibêm qey Elîf di derheqê min de ket nav duduliyê. Ne nalo? Axaftina bavê ya herî dawî bi wî sistî re ne zewice bûye. Yanî tu sistî? Dema ku me hev nas kir ji min re wisa got, Sist. Hella hella. Yanî nedixwest ku Elîf bi te re bizewice. Mîna wesiyetê, he? Mixabin. Bi ser de jî ji te re gotî sist. Mamoste bibore di ser vê agahiya bijan de ev qet nexweş bû. Wisa nebû ne. Bi xwedê ez jî şaş mam. Mamoste Elîf çi difikire? Ew ê dem nîşan bide. Niha diya wê jî nexweş ket, loma divê li cemê wê be. Bi rastî jî derbasî be. Heh! Mamoste tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Spas nav xêrê de bî Galîp. Ê min sextiya hemû siraya panoya û perda kir. Min li hemû quncikê mêze kir. La qe yek kopyayê jî nehatim. Min ji zarokan re jî got hemû kamera û telefonên xwe hildin. Yanî bi dilekî rehet hûn dikarin bikevin ezmûna xwe. Spas Galîp. Eyvallah. Sist. Ev çi dibêje yaw ev çi ye? Hella hella. Demek te kopya kişand qefalt e? Belê him jî min çawa qefalt te xwazî bidî Tu te. bise, ez zanim ez ê çi bînim serê wan. Di înternetê de weşandina vê reşê ji bo dibistana me qet xweş nebû. Midûr dibêje ez ê înternetê qedexe bikim. Lê divê ji bilî vê em çareseriyek dinê bibînin ne wisa? Tu mafdar î. De hacî ez diçim dersê, bi xatirê te. Ders baş. Way! Pir bi te ketiye kamyon. Ê dev jî beramberî xwe. Li min binêre. Qey tu dixwirî he? Ku ez dixwirînim jî bêje tu xwe dixeyidînî. Ma tu şeyî birayê min e? Lawikê çî bi xweşik, bi ya min tu qet neaxive. Heke biaxive wê çi bibe? Hûn baş zanin ku wê çawa bibe. Ez ê li we biqelibim ha. Rûnên, rûnên. Ev çi ne? Müdür beg ceza da me mamoste. Cezayê çi? Bawerim ku we bûyera înternetê bîstiye mamoste. Min bîst. Ji bo wê mamoste di maçê de wê bi rewşa şêrîn piştgiriya me bikin. Temam, xirêcî rê bibirin. Hûn dizanin ku îro roja azmûnê ye. Hûn çi dikin? Pirtûkan hin ledin? Lê mamoste we negot ezmûn heye. Belê lê min negot pirtûk û defterên xwe hildin. Bila defter pirtûk bimînin ez ê wisa azmûnê bikim. Lê mamoste. Çi bû Emer? Mamoste ku we got ezmûn heye me jî pirtûk û defterên xwe anî. Tamam Yetkin, yên ku anîne bila yên ku neanîne re parve bikin. Tamam. Yên dixwazin bila li kopyaya ku li ser çîmê xwe nivîsiyê jî binere. Her komîk e. Mamoste biborin, ez têra xwe hetikî me ji xwe. Em ê paşê biaxivin. Duru, ka vana belav bike. Serê te jî sax be mamoste Kenan. Rewşa mamoste Elîf çawa ye? Ya rast pir ne baş e. Lê ew ê hîn bibe. Tiştek ku em ê bikin tune ye. Rast e. Hêvîdar im ku bi xesarek hindik derbas bike. Hêvî dikim. Müdür beg, ez ji bo tişteke din hatim vê derê. Wow, kerem kin. Ez li we guhdar im. Ew biryara ji bo înternetê. Belê. Ji bo xwendekaran qedexekirina telefon û tabletê biryarek gelek baş e lê mirov nikare gihiştina înternetê ji her kesî re qedexe bike. Yanî? Yanî ji bo vêya divê em sîstemek bêhtir bihêz bibînin mamoste. Rast e bi ya min jî lê wê çawa bibe mamoste? Yanî ez bawer im ji bo vêya jî wê pêşniyarek te hebe. Belê heye. Divê em malpera dibistana xwe hê bêtir çalakdar bikin. Yanî bi rewşa xwe ya niha pir têrê nake. Lê em dikarin rêyeke hê baştir peyda bikin mamoste. Yanî ji bo vê ez dikarim ji xwendevanan piştgiriyê bistînim. Baş e. Temam. Wê demê bila berpirsyariya vê sîstema nuh bi te re be. Lewra ez skandelek nuh naxwazim di derbarê înternetê de. Poyraz tu çi dikî? Hinekî din jî baldar be. Mamoste de ka mêjî ma? Vê qelebalixê de ez dengê xwe jî nabihêzim. Mamoste bi rastî jî pir nexweş lê didim no. Mamoste de ka li cilê wan binêre. Wele qet xweş naxuyên. Çi bû mamoste? Hevalno, dibe ku hûn li derve bixebitin. Biya te hûn tiştê bi talûke nakin? Bila dûro beriya ku ji her kesî re ken û hesab bişanda bifikiriya. Ya Yelîz, bawerim tu hinek fişalan dikî. Na, tew ez hindik jî dikim. Em û Poyraz nêzî hev bûbûn, ew hat mejiyê Poyraz tevlîhev kir. Dûra ew ji min dûr xist. Niha jî bi Caner re can û ceger e û bi Poyraz re jî cane can. Na lê? Tamam, tu mafdar î lê. Ê tamam, tu yê niha çi bikî? Ez ê ji wan dîmenan yên herî xweş biqefirim û ji Caner bişînim. Bila rastiya zanî be. Huh! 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 Weylo, de ka dibistanê ji xwe re binêre. Law tu dev ji dibistanê berde, hele tu li van qelefata binêre. Xêr e begno, pêşanî heye. Law ez ê hebkê li te xim, tu yê pêşaniyê bibînî ha. Kamyon aram be, bila li vir bûyer dernekeve. Hûn di maceyê têk biçin wê ne hingî bûyere bibînin. Heke hûn bilistiyana wê ew rewş bibûya. Lê ez ne bawer im ku em têk biçin. Pamuk prensesa xweşewîst. Tu dîsa baldar be. Lewra li vir midûrek ku piştgiriya te bike tune ye. Caner? Caner, tu çi dikî? Ya Allah! De ka lê binere ya. Te dît? Haydi! Law vîzle min bigire law Poyraz vîzle min bigire. Haydi Poyraz. Hevalo, hevalo, bisin, bisin, bisin. Deqeyek bisin, wisa nabe. Divê em konsantrasyona tîma hember xerab bikin. Rast e Keko-can, rast e, okey. Haydi, tamam. Top derbasî wan bû, haydê. Ev çi dibe ya? Zarok no ev çi dibe dîsa bû e? Çi dibe? We ewqas antrenman kir lê di sehayê de tiştek tune ye. Ne parastinek bi hêz û ne jî pastayîn. Mamoste lîstik hertim yek û yek dimîne. Em bi redey zorê didinê. Pêdiviya me bi yekî ku dikare hejmar bike heye. Na lo. Wala ev careyeke te tiştekî rast dibêje ha. Mamoste ji kerema xwe re me jî bigire tîmê. Bi xwedê em nikarin xwe li wê dê bigirin yaw. Rast e mamoste, pêdiviya tîmê bi me heye. Em ê têk biçin yaw. Hatin, waya hatin. Mamoste? Ev qas jî zêde ye. Mamoste, mamoste, bihêlin, bila bilîzin ji kerema xwe. Ya rast e midûr beg. Yanî ez naxwazim têkilî karê we bibim lê vana di serê sibehê de min pir aciz kirin. Em ê heddê wan di sahê de nîşan bidin. Gelek baş e. Haydi hevalno, haydi. Li hember hev birêzin, haydi. Xwe naçin bimre. Ömer ka wêneyê ku derbas bî were dîsa ew dirû poyraz bûn. Çi? Ev çi ye? Niha ev çi ye min fêm nekir. Ha?